Ji bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Sihil. Gundê Sihil girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em ê rewşa dayikê xwe ji nêz ve nas bikin, hem wa ziyaret jî bikin û em ê derbasî cem dayikê xwe bibin, tecrûbê xwe ji dayikê xwe bigirin û em ê radestî temaşevana bikin. Li benda me bin, em ê derbasî gund bibin. Çawa ne? Baş im Xwedê ji we razî bî. Saxbê gelek spas. Em karin heme navê te nas kin ji nêza. Navê min Esma ye. Ser çavê min ser serê min. Em karin hê bêhtir te nas kin. Ya dê Esma ji ku wa? Zarokê çiqas e? Çi emrê çiqas e? Sihila û navê çi ye û zarokê min ez cem Kuranê xwe ma ji mala sê bû. Ser çavê min ser serê min. Û navê çi ye 10 zarokê min in. Xwedê emrê ya dirêj ke. Xwedê ji we razî bî ê hazir e. Saxbê gelek spas. Û bi Xwedê ev. Tu ji vî gundê tê? Ez ji vî gundî me, ez bûka vî gundî me. Ser çav e. Em karin hema gundê Sihil bigirine dest. Dikaribî hinekî ji temaşevana re behsa gundê Sihil bikê. Gundê Sihil çawa ava bû, çend eşîrê wê ne? Wala ez weke dibê ez wiqasî ez nizanim. Bavê min digot digot gundê Sihil ê mala Xeyda ye. Min. A. Digot sê digot sê bira bûn girtina û leva kirina ê mala Ûsiv û ê xizna her sê birayê hev bûn û leva kirina ê wan e ê ê Mihelmiyan e. Û Û ê sê çar eşîr jî Omerkan e, Dilmemikan e, Cewala hene, sê çar malê Cewala hene. Zû dest qedîm de li virin cîranê me ne. Û ma sê çar malê Seyîd hene. Û tifaqa gund qenc bû, jev re qenc bûn. Erê wela. Navê wê dibêjin Sihil. Ê ma navê Sihil wela ez nizanim vê ce Sihil navê Sihil çi ye. Yani Ne berî bavkê we, dayikê we ji we re behs nedikirin. Xwedî behs nedikirin digot sihil. Yani sihil ji çi tê yanî sehlayiyê tê, rast e, me gir jî tê de nedîtiye. Sihil bê bê rast e. Ji ber ku rastî ye. Erda wê rast. Erdayê rast e. Meseha erê. Te behsa eşîra Cewala kir. Erê. Çend malê we di vî gundî de ne? Navbera te û dayika we jev re çawa ye? Xwedîm cîranê hev in em jev re qenc bûn weke dê weleda me hij hev dikir. Heta niha jî hê sihbeta me wilo kêfa me jev re tê. Malê Cewala ne ew jî zû de qedîm li vir in û em hij hev dû dikin. Yanî Tiştek nedikete neqeba me. Di milê ziman de. Di milê ziman de bi kurmancî bi erebî bi hev re diştexilî. Erê wala. Te jî xwe elmen di erebî. Xwedê min nizanîbû. Wa fêm dikir. Erê. Na na wa fêm dikir bi kurmancî. Lê hebûn ê bi erebî jî bi war diştexilîn. Ez bi xwe bi xwe neelmî me erebî. Min dikir nedikir ez nedielmîm. Wa xwe elmen de kurdî. Erê bi elmî di elmîne kurdî jî û bi erebî jî û em sê çar bavik bûn û erê bi xwedê. Yanî em karibin hema Pirskin di gundê Sihil de. Dewra te dayikê bi te re weke dayik keda xwe di vî gundî de li gorî yanî we tê de jiyan kirî dikaribê ji temaşevanan Em dişixulîn, em zarokê xwe re sewalkê me hebû em dibezîn û me zarokê xwe xwedî dikirin û me zewicandin û û em û cîranê xwe pev re mitefiq bûn û em qenc bûn tev de û heta niha jî dilê me jev nemaye ebeden. Û me zarokê xwe mezinan zewicîn û ê çûn çûn û ê man man û elhemdulillah. Erê wela. Niha di roja me ya îro de wexta dibêjin gundê Sihil ev qa eşîr tê de bûn. Pêkhatî jî tê de hene hem eşîra Cewala, Omerka, Seyîdê, Seyîdê yanî tiştê te anîne ser ziman Helmî. Yanî keçê xwe dane hevdû di vî gundî de yan jî ji derve zarokê xwe zewicandin çawa yanî bûne mirovê hev di vî gundî de? Di gund de bûne mirovê hev û li derve jî bûne mirovê hev û bûk çê dikirin û hij hev dikirin û hê meşakil di neqeba vê gundî de çênebûwa. Je weke xwe û bira jew re bi Xwedê mirîk dimirê timam lê kom dibin. Wilo hij hev dikin. Tifaqa hev de ne. Ehlê sihil gelkî tifaqa hev de ne. Heta niha jî weke dibê tifaqa we heye. Erê wala. Yanî te em karibin hinekî vegerin dema wextê. We zarokê xwe biçûçik di vî gundî de li gorî yanî te got el cem kuramê xwe me. Ha û ew jî ne xerîb e û te deh zarok jî anîne. Ev zarokê we çawa yanî şevbuwêrkê we çîrokê we ji war digotin çawa bû heta ev zarok mezin bûn. We çilo ev zarok mezin kirin? Xwedê televîzyon jî berê nebûn. Televîzyon jî nebûn. Wî çîroka ji xwe re bêjin, wî ji xwe re leyîzin, wî derkevine çola, wî de dê û dê zarokê berê qehr nebûn bûara. Ev zaro min xwedî kirin ne hemberê di zarokê niha ye. Zarokê niha timam qehr e. Zarokê hingî ji xwe re ji xwe re mezin dibûn. Xwedê mezin dikirin ji xwe re. Ji xwe re mezin dibûn. Ev hefada nebûn, şîrê firincî nebûn, tişt nebûn ji xwe re mezin dibûn. Elhemdulillah me di meyzan gî mezin bûna û meşakilê wan nebû. Erê wala elhamdulillah. Elhamdulillah. Erê wala elhamdulillah. Ji xwe deq jî ser aniya te heye û li vir jî heye. Karin pirs kin ev emrê va deqa çiqas. Xwedê ha me aha wilo pîrek mîreka digo ka ka kamî deqa xwe kirin wê ced birin me kêfa me dihat em cihlayî û me çû me me şîr danî ser û me çîk dikir û me aha wilo. Yanî te got eşîrê Cewala jî di gundê me de hene. Yanî dayikê me ew dayikê eşîra Cewala jî We ji we elimîne we deqa dibêjin di çanda pêkhatiya ereb de jî deq hene û çanda me kurda de jî hene. Xwedê ereb û kurmanc weke dibê gelekî tev re mutefeq bûn. Me gelekî hij hev dikir. Erê wela. Wexta civatê we çêdibûn di wê demê de çawa bûn? Erê civatê me xweş bûn em ji xwe li ber cana devê derya dirûniştin em ji xwe re bihar bûn derdiketin em ji xwe re tev re mutefeq bûn em erê bi Xwedê ne qehran niha ji ya hingî bêhtir e. Erê. Lê çawa yanî? Qehra niha zarok dê dê dimirê kur nabînê, kur wê dimînê dê nabînê. Ser xwe de Qehr dibînê ev dibînên ev qehra niha zehmettir jiya niha. Yanî dayik êşê dikişêne. Erê wala dayik dil bi kul e û qehr e û zecir e û temam bû kul û qehr. Erê wala. Em Wexta dibêje dayik êşa zarokê xwe dikişêne, dayik di qehrê de jiyan dike, te anî ser ziman jî. Wexta ew zarok wexta biçûçikayî dibêje niha qehrin heye hingî nebû. Wexta we deydîk dihejan, we dergûş dihejan, me gelo wê çaxê jî zaroktî û niha dist kirin, me hingî jî ew qehr nebû. Belê wele qehra zarokî belê heta bi zarokê mezin dikê nêvî ji emrê mirov diçî. Belê. Erê lê qehra niha mestir Yanî mestir dibin bêhtir qehr û çê dibe. Erê wala. Erê. Dibêjin ku zarok mezin dibe dayika xwe rehet dike. Erê. Ê te tu dibêjê niha qehr bêhtir ji hingî. Erê bi Xwedê qehra niha jev tirt û bela bûn qehra niha heye. Bi Xwedê qehra niha gelkî heye. Niha tu kî di vê malê de jiyan dikî? Xwedê ez ez û bavê zarwa tenê ne. Yanî Xwedê deh zarok anîn herkî bi deverekî de çûn ez û wî tenê ne em her du xitiyar mane. Şiweke pîrê ereba şûna wara. Erê wala. Xêr û bereket e. Erê wala. Em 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 nû xaniya ava dikin. Êva tu dibêjê yanî em her du tenê me ne hûn xaniya ava dikin. Xwedê mistewdeeke xwe me tovê me ji derve dima me mistewdeeke xwe çêkiriye. Erê. Erê wala. Yanî ji xwe jiyan xweş dibe. Wexta çiqa yek di do jî di malekê de bê yek her timî xaniya ava dike yek sekinî jî Xwedê em di do mane. Ma me çikin em di do ne. Erê Xwedê. Ê de xêr e. Em jî kêfxweş bûn. Hem bi nerînê te jî. Tu bixwazê yanî tu çi dibêjî ji bo wî temaşevana, ji bo wî qenata me yê Rojava kerem bike. Gelkî bi xêr hatîn qenata ya Rojava hûn gelkî bi xêr hatîn û ez silavê xwe ji gelek ehlê çi însanî bi namûs çi kurdî bi namûs serî çiya bî di hebs û zîndana de bî dayikê şehîda bin ez silavê min ji war Û zarokê me re jî. Erê ûn gelkî bi xêr hatin. Gelek spas. Em jî ji dil û can te spas dikin. Ehlen û sehla. Em bêjin temenekî dirêj di ronahî û ferehiyê de tu jiyan bikê. Hûn ser çava hatin. Gelek spas û malî ava. Gelekî hûn bi xêr hatîn û ser çava hûn hatin. Ser û çav me jî. Mînê di xweşiyê de. Merheba ji te re. Ehla û sehla ser çava. Çawa yî tu baş î? Baş im rehmet dê û bavê te Xwedê ji te razî bê merhetiya we dê heme hûn baş in em jî baş in. Saxbê gelek spas. Em karin heme navê te nas bikin ji nêz ve. Navê min Bedîa ye. Wey ser çavên ser. Hema maykê bi ser xwe de bibe. Ser û çavên Çekî şin. binezlên. Em karin hê bêhtir te nas kin, tu xwe bi temaşevana bidê naskirin. Navê te ji xwe Bedîa ye, çend zarokê te ne, tu ji kengî ve li vî gundî? Kerem ke. Çend zarokê min in, şeş kurkê min û çar keçik in. Xwedê emrê ya dirêj ke. Rehmet dê û bavê te. Sağ be. Û do do li me yek li rex min e cîranê min e. Erê. Û yek di malê de û sê li dewletan e. Û du keç jî li dewletan e, yek li Kurdistanê û yek li di Stenbolê ye. Û ew ê dî jî li Almanya wan e û bûkê me li wê dê ne û arê wan e. Em karin hema pirsa me yanî wexta zarokê te biçûçik te çi kar kiriya? Karê çolê te çiqa kiriya? Karê malê heta ev zarok te mezin. Şixulek nema em nekiriya. Şixulek nema em nekiriya, emelek nema em nekiriya. Wellahî got min pişta xwe min kirasê xwe de li da min xwe ta heta em ev hewş saî lev neda be hem pişta xwe jî nedira kir. Belê. Hingî eşqî şixul bûm. Hema hewle bi ser xwe de biçe Xwedê ez hingî eşqî şixul bûm. Xwedê min di erebe pûş Suadê hebû, Mesûdo hebû û û Helîmo hebû. Ez diçûma pûş vî eqarê xirêçka. Min di erebe pûş dane weke zilama yek bar dikir dibire Qamişlo difrot li min divegera min ya dî jî bar dikir û ez dihatime malê. Û bi ser hala de jî deh kul Husên û li serê min dan rehma Xwedê lê bê digot çima tu li erebê siwar nebê min digot wela ez newêrim têm dê erdê tingîz bê zirav im ji aliyê tirmbêla û tişta ve ez bê zê qulib bim. Dibê qey kes nemirî heme ji min pê ve. Xwedê pembûk jî nemaye min nedaye hevdû. Û ez çûme pembûa ez bi malîtî çûme pembûa Suadê tenê hebû. Em çûne Til Xizdal, me pembû çinî, me nanê em ji çolê dihatin eşa bû nû me nan çêdikir, nû me em çadira de bûn, me eşku da bi Xwedê tebek nemaye ku me nekiriye. Em heta em gihane vê çikê û li 700 carî jî li hemdê Xwedê hezar bar şikir ji Xwedê re. Heme me digot goz neçime devê deriyê xelkê ez nebê ka were qekê heqê bona min goz karîzê xelkê jî paqiş kim bi min şêrîn, bi min xweş bû wela. Ew te behsa pembû kir. Wexta hûn çûne Pembû, hûn malîtî diçûn yan jî tena xwe diçûn? Wallah em bi malîtî jî diçûn û em fecra piştî bi malîtî jî em fecra ji vir diketine terektorayekê file de digot nê digot Xelîl. Em diketine terektorayê de wallahî em ji vir diçûne gundkê diham hinek diketine terektorê. Ji gundkê diham em diçûne Şêvaniyê jî hinek Hecî Celû dikirine ser dilê me de û em diçûne Tilxizar bi malîtî. Carna wilo em bi çûn û dihatin. Carna traktor xirad bû em ji Til Xizal paya dihatine malê. Nîvê şevê bûm digane malê. Wala şixulek nema me nekiriye. We zarokê xwe li ku dihiştin? Me zarokê xwe me li mal dihiştin. Me zarokê xwe li malê dihiştin em diçûn. Xwedê me li malê dihiştin. Suadê tenê bû min li cem bavê hiştibû ez bi malîtî çûbûma pembû. Çend kîlo pembû dane hev di rojê de? Wala em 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 xurt bûn me da hev lê heqê kêm bû heq bi ribekê bûn za bi wereqekê bû pembû wala me gelek da hev du. Vê ew ew riba berê jî hêja bû. Ew riba berê jî hêja bû bi Xwedê ez çûma vê dê êmale Eliyê Eswed Ez Elî Eswed perêm dane min rehmetiyan cûdê mir bû ku va perê bedîana bidinê de. Mirgê te jî. Me ha halo lev pa te em got Xwedê min lev bada em terîşkek lê girêda em got ev pere naçin ez xerc nakim heta Mesûdo ji eskeriyê werê zêd me Mesûdo heme kiriya Mesûdo rexê Bêrûdê wa da bû dûr bû. Wala me di min şixulek nema nekir niha vê cewaka belkî niha zarê me min hat bê me diya me tiştek ji ber nekiriye şixulek nema me nekiriye. Heta niha jî pez doşim, panîrên dikim, mirîşka êm dikim. Ji min bêzê av nîkime ber berxika de li min diqelibin weke dibêz bê wê min dine erdê xwe de. Yani hê jî Heta niha jî hêz dikim. Hê tu wî karî. Arê wala hêz dikim. Êm hevî ca. Niha ji xwe te got te got ew pere dipêçan û min digot emanete yan jî min ji kurikê xwe re dihilandin. Arî. Digotin hingî li qad jî hebû gwîskê pembû tanîne malê li qad Gwîskê pembû me tanîne malê me dive êvara em ji pembû dihatin me êvara me gwîzik divekirin me digot telîsek pembûyê xwe çêkin em bidine rehmetiyê Hesen bêj me re Qamişlo bifiroşê em bidine bi sabûn û bidine bi tiştik ji zarê xwe re bidine bi şekrê hûr bidine bi tişkê. Xwedê heta gilesê jî min çêkir ew gilesê ku dika de jî min difirot. Hamilo kîsê kîsê ji vayê xişxişkî min da digirtin min bi heqê wê gilesê min şekir dikirin. Ew gilesê çawa we çi dikire nav de? Wala dermanek bûn za dermanê pêz bûn za şû dermanekî suxur bû tanîn. Dermanek bû tanîn û me me şekir dikire nav leymû diz û me dikire qotîka me herkê darikekî pembû dikire wa de û me da firingekî me da zaroka. Temaşevan kîsê şekir pê de digirtin. Temaşevan li mû te temaşe dikin her vê dermanê pêz şû dikire nav gilesê de. Wala dermanekî Te ya şîr çê nedikir yani. Te ya şîr jî çê nedikir? Na min ya şîr çê nekir. Te şîr dikire panîr û te derman dikire nav gilesê. Na Xwedê me ew çê dikir min ji min ya wê çikê çê nekiriye ya. Ew tu dibêjê tu divê dermanê pêz e bes rengê wê hebû. Rengê wê Yani her rengekî her dermanekî rengekî xwe hebû. Arê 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 arê. Ew qotîk hingî befûn bûn çawa bûn? Befûn bûn. Weke va kotkê goyek dikê beradê de vê ce çûçik bûn. Erê. Erê walahi. Xwedê belkî heta nan dema ew ko dikavêtin dame çikirina jî. Ê me wala me dikir me zarokê xwe re dikir. Xwedê min got gozmirim. Min gote keçê xwe min got gozmirim ne girêke kem heye ne gulmit kem heye. Xwedê were qe kem hebê ez kime destê Mihemêd de. û ez ez çikê nakime malê xwe de ez bin xwe nadagirim pera. Were qe ke hebê destê Mû bihimê de ez dime bihimê. Saeta te xweş. Keçikê min bidine min, zarûyê min bidine min, destê ez dime bihimê. Me ez ê çikime jî. Belê. Malê E, tu bûka xwe di malê de jev re çawa ne? Te got bihimid, yanî ekî de bihimid jî te zewicandiye di hundirê malê de ye. Erê. Tu bûka xwe jev re çawa ne? Bûka min jî Bera we qenca çawa û ye? keça birayê min e û qenca û em Ez xêfa bikim ez dikime mala bavê xwe. Na, Ê em ew na, bikê me ez na. metika wê Em me. nabêjin sêfa bikê me. Erê min ku me'neya Yani xwe te berî. got, te got ez pera didim, min pere ji Mesûd re dihlandin û ez gelkî teabîm û min ev qa kar jî kir û min yanî resîdekî wa jî çêkir. Yanî ev di roja me ya îro de, di navbera te û bûka te de ew karê ku te kirî yanî tu pê re Alîkarî yan ew jî bi te re alîkar e yan tu wî karî jê re dibêjê tu dibêm ev qa kar kir di pêşerojê de ji bo ne ew jî zarokê xwe re bikê. Ez ji ber vê dibêjim niqaba te û bûka te çawa ye? Ê niqaba min bûka Ez zanim hûn jev re qenc in, hûn jev hij re hev jî qenc in dikin. Erê. û ew jî qenca feqîr e weka dibê bê çişka bê dev û bê ziman e ew jî feqîr e ma wê bê çi feqîr e wela min tiştek niqaba min wê de nîne. Belê. Ez we nakme hepsê de. Na na ma tu kê hepsê de jî. Kê hepsê de jî tiştek ne qeba me wê Yani dibêjin dibêjin bûk û xesû weke dayik û keç yani karê xwe dema berê tecrûbê xwe dine bûkê xwe roja me ya îro de. Ew bûk jî di cîlê pêşerojê de zarokê xwe re dibêjin ew nakê xesûyê me ev kiriye û me jî ev kir û me radestî we kir. Weke ê me na weke me nakin weke me nakin ew jî weke cîlê xwe dikin weke me nakin ji ku weke me li ber malê din û ji ku weke me dikin weke me nakin ew jî weke cîlê xwe Ew jî dema xwe de ew jî dema xwe de weke dema xwe dikin weke me nakin me weke me dikin me li ber wereqekê de me li ber firinkî de ew weke me nakin me. Erê wala. Ey de xêr e. Em ji gotinê te têr nabin. Ehla û sehla û ser Tu bixwazê ji bo çava kesê li mû te temaşe dikê, ji bo dayika tu çi dibêjê kere bike. Savê Ehla û gelek. sehla û ji wê dê heta vê dê em nema wêrin tiştek aliyê bibêjin em ê xeletin. Ne ne tu çi bêjê bêje. Xwediyê foksê feqîr û xwediyê timbêlê em danîn Nza em go nesa nza xeber kewlû em gote feqîr û em çûbûne şêbanî anê em birbûne eda ana zî rehmet dî bavê te em xebera kewlû zî bêjimê de min bi şaşîtî çû Her insan şaş dibê tişt nabê. Erê. Û mamê bê çi bixwedî Ya te ne ji qesd bû yanî efewî bû tişt nabê. Bi xêr em kêfxweş bûn. Rehmet dî bavê Di dawiyê de bixwe silavê xwe ji kî re dişêne kerem kir. A jî silavê xwe ji geleka re dişêne min ji cîranê xwe re ji gundiyê xwe re ji ê dewleta re Ez dişênim, ez ji hevala re dişênim, ez ji ê hepsa re dişênim, ez ê ez çiqa misilmanî heye silavê xwe li we dikim Xwedê şixulê we bimeşîne. Gelek spas, em jî dibêjine te te her hebê û malî ava û Xwedê emrekî dirêj bidê te înşallah û te ser serê zarokê te qut neke. Gelek spas. Sağ ol. Merhaba ji te re. Ser çawa. Çawa yî tu baş? Baş in tu sax bî me gon baş bû. Xwedê ji te razî bê. Em karin navê te nas kin? Navê min Zahra ye. Ser çavên ser serê min. Tu ji vî gundî wele tu bûka gundî çawa? Ez bûka gundim. Ser çavê. Sax bî. Em dikarin heme hinekî herine cem zaroktiya te, bîranînê te û dayika te ji vir çawa bûn, tu dikarî bibênî ser ziman. Xwedî bîranînê min û dayika me weke vê qa dayika em zarok bûn yanî tiştê xweş hebûn. Ez ya biçûçik bûm. Ez gelek tiştê xweş me dîtin. Tiştê herî xweş? Tiştê herî xweş heta got ez û dayika xwe tev de bûm. Niha dayika min dûrî min e. Ew kêliyê we bi hevdû re jiyan dikirin çawa bû? Ê welahi kêliyê me bi hevdû re jiyan kirin heta me ez me mêr jî kir hê em ne ez ne gelkî mezin bûm ez 15 salî bûm ez hatime vê derê. Ê wê xwarin çêdikirin me dixwarin cil ji me dikirîn û em derdiketin em diçûn em dihatin kêfxweş bûn demê berî ev. Tu ya biçûçik bûyî, çend xwê te hebûn? Yanî dibêjin dibê ê biçûk şêrîn in ber dilê dayikê xwe. Erê wala. A ekîde niha tiştê herî yanî xweş jî dane te û gotinê herî xweş jî te wê nake bi hev dûr e, ji te re bûn. Weke di navbera te û xwişkê te wa de dilmanî çêdibû, çênedibû? Îne xwişkê me. Dibêjin dayik hij ji keçikekê dike, xwişkê yî tirê carna dilmanî çêdibin. Zanî çima ez piçkî ez xwişkê min piçûçkayî mêrd kirin. Ew jî 13 salî 14 salî mêrd kirin. Kes di malê de nedima ji min pê ve. Ez ya piçûçik min bîrewer bûm ez tenê min xwe dît. A yek ji min meztir bû ew jî berî min sê çar sala dan. Ew jî ne mezin bû. A em heme weke dibê zaro xwehê min jî ne gelkî mezin dibûn. Yanî 13 heta 14 sala mêrd kirin. Yanî tu dayika xwe tenê di malê de ma. Birakî min hebû û me jinbirka min hebû. Diya min bavê min bû. Karê we yî di navbera we her dike de çi bû? We çi kar bi hev dûre dikir? Te dî ne tenê sohbet bû, rûniştin bû. Xwedê. Ekî de kar ne we girêdane karekî jî bi hev dûre. Karê ku me kar nedikir, nedihiştin ez kara bikim. Ebeden. Ne diya min digot tu neke ez ê kim. Erê bi Xwedê dil nedişt. Heta kar jî vekî nakin. Na bi Xwedê dil nedişt got bi kar bikê digot tu neke ez ê kim. Yanî ez hatime vê dê min nizanîbû tu tiştî wek bes bi şêm hebû û min li çav vir hinek hat kir çi dikirin û min lê meydan be ez cih de min di raştiyê de min dileqitand. Wekî dîtiran ji aliyê şoxlê malê ve pez hebû pezê mala bavê min hebû em diçûne geyê. A, em diçûne geyê me sevalê xwe re tanî û diya min pez didohit û dikeyand û dimeyand û ew jî meşk hebûn, ew jî carna dikirine panîr, carna mas difirotin dirext Terbespiyê de bûn. A. Sewalê me hebû. Heta ez zanîm jî sê serî sewal ê mala bavê me hebû. Em diçûne geyê, erdê me di hûn de nebû, me geya tanî sewalê xwe re. Me dida wanakî. We geya bi seriya tanî? Wela me bi kera tanî, me bi seriya tanî. Me şalik çê dadigirtin û go gelek ba me bi kera tanî û go hindik ba me di raştî li ser serî xwe dikir. Yanî we tanî we da paz û roja dî dîsa hûn diçûn? A hero rojan em diçûn. Ev tiştin ji xwe li pêşiya me hene, neqşên, ev dikaribê hema ji me re bênê ser ziman, ev wexta hê dikeçik te çêdikirin yan jî Em dibînin bi rastî jî em çine kîja cihî dayikê me we nake yanî ev tişt ne terikan ne û tiştekî herî xweş e yanî wexta em dibînin cem dayikê xwe. Me jî pêşiya te dîtin em dixwazin em jî heme pirs kin tu ji me re bêjî ev te ji kengî ve ev çêkirina kerem bike. Bixwazê tu wanakê ve jî vekê jî ez vê ji te re. Ev na ev min çêkirin. Ev min çêkirin. Ev nakê jêr digotinê de bizirleymûn. Ev modîlayê bizirleymûn bû. Tayê xerca bûn, weke tayê lihêfa û teniktir bûn. Me derzîka xerca tanî û vêca me binê wê nakê me danî û me çêkirin. Rêz û rêz û belkî heyvekê bi min re tewilî. Heta ku min xilas kir gelkî dirêj e. Rûyê belge. Rûyê belgeha. A. Û ji halo vêca ê tayê şiklo şiklo hebûn. A niha yekî sor jî heye ew vêca di gotinê de weke gula bû û li xwe hirûpêç dihat. Ew berê wa digot, pîreka digot, digot riya ew modêla riya amûdê ye. Erê weke gula tê de bû. Her gulekî vêca mayil dihatin, ne rast. Ew jî min balgehek çêkir. Êdî sê çar balgeh hebûn. Niha ne hazir in. A ev nakê vê ce ê got bû bûk. Ev belgehê te xuyayê di nefsa. A ê bûka niyê bû. Erê ê bûka bû. Vê ce rûyê nakê ev atlas me çêkiribû ev qasî dirêj ê text bû. Û me girtibû yê de. Erê ev nakê. Ev jî me ser dista çêkirin. Ev ê ser tawla ne çi ne? Na ev ê dikaya berê ha weka ha va dikaya çêdikirin satanî û me pê ve didirûtin ê ew jî dayî ser textê me ser text danî. Ev di do ne peve kirine û ev nakê jî ev ê ser tawlê bûn. Wê ceyek ev na ya piçûçika. Wê ceyek jê wilo pê çar hal û piçûçik û yek jî aha wilo bû ta tey tawle û terebêz hebûn ê me ê bi. Ev jî te bi sîxekî çêkir. Ha bi sîxa me çêkir. Ev na ne tavêtine ser sîxê bes sîxa xwe dixistine bê mana xwe ta çika wê de û derdixistin ta û carka dîtiranî. Ev me tavête ser sîxê. Ev na bes sîxê ha wilo. Di bin sîxre ye. Di bin sîxre ye a. Ev jî ji bo Eyda Neyroz in bi vê talî me çêkirin keçika dane dikirine qirkê xwe de ji bo Eyda Neyroz. Hebûn jî ê hûntî jî hebûn. Ew navê ce ser çarkê miherkî didanî ser kiras xweftana û li pê çavê xwe girê dida. Ji xwe perdek jî li vir e. Ev na ev perda text bû. Ev me da berê dora textê xwe. Teytê bû dibû bûk divabû a temîn bikirê û deynê dora text. Ev tiştê halo nebûn weke ê caiz. Alemê ser distê xwe çêdikirin. Ev jî neqeş bûn. Cayê tirkî bû dihat me dikirî. Ev jî perda text bû. Ev betanîkeke bi ser text de dikirin û ev nakê didane dora text heta erdê ên û menzerayê xweşik bû. Ev jina berê çê dikirin textê bûka de dikir. Ev jî êtey bûka ne? A ev na gelkî dirêj bû min kire qet. Malûm e weke dibêjê piştî me raşte text me kire qet. Ev ji heme me bi dista çê dikirin. Me gul tanîn, me mestere tanîn û bi derziyê û taw me çê kirin. Ev çend salê te dibûyî bûk? Ev 41 sal. Maşallah. 41 sal û ev li malê ne, ê bîrayînê te ne. Erê. Destê te sax bê. Em herin ji xwe li pêşiya me tiştekî yanî bi rastî jî em çiqa digerihin jî em Vanakê zêde nabînin û ez kêfxweş bûm. Meşk û tevlo darê xwe dê li kew jî pê ve û li pêşiya me ye jî. Em karin pirs bikin ev ji kendî ve ye lewlebê wê jî pê ve ne. Û dê li kew darekî dirêj bû bê mana hawilo me diraştî de me û qinebe ev vêca Şelê weke qinebekî çê dikirin benik, digotinê benik. Davêtine vê dê wê dê niha ya me xwe çi bû ha halo. Vê cuxtê de vê meşkê me girê dida ha halo dikirin. Bi bacarê me mastê xwe dixistiyê de û me hinek av diberda ser û ew qineb vê ca ew ewna ji ji hirya me ha çê dikirin. Pîrekê mezin diristin û kirine benik û vir ve û vir ve dikirin û vê ca me devê meşka xwe pê girê da ha me wilo devê meşka xwe dida hevdu. Ha halo. Ji bo xatirê jê dernekevî ha halo me girê da. Vê cemî benkê xwe lê girê din û em ê rajine dêlkewa xwe ha halo dêlkewê bê mane ekine vê dera qul de û vê derê de û mê bi me şelît bi xaniya ve dikirin bi zikê xênî ve bi derve ve û em ê hewlo li wa badin û wilo meşk wilo dime û em ê bi dayê xwe keyê bin. Ev na ev xaltîka min çêkiribû rehma Xwedê lê bî. Kerem ke. Ev meşk ya xaltîka min bû. Ê min nizanîbû ez negihame meşkê ku ez çêkim bes ez li vê dê bûm çêkirin. Eyar bûn. Pêşî ew bi ew hiryayê jê kirin û piştre kirine gemarî de. Gemar çi bû? Ard bû û xwê û xwê bû û nizanim xistine nav de wilo weke re hevîrê rihn çêkirin xistine nav de heta tê de wilo heyvekê teqrîben 20 roja me derxistin û vê ci paqij kirin bû weke ha vî cawî spî. Te got eyar bû, bizin bû, mih bû? Mih. Mih bû ya mihê bû? Ê bizinan e. Ê bizinan e, erê. Meşkê bizinan e. Eyarê bizinan e. Erê. Erê. Erê û piştî wê nakê, piştî ku qenc paqij kirin, piv didan dikirine weke pepeqonkê malûm me çerm bû. Wilo bal dima, vê cewî xanikê xelkê berê tifik çêdikirin. Xelkê tifik çêdikirin, panikê dû ve di ser tifika re daleqan heta wilo ew piçekî dû digirt. Ku dû digirt, qeşûf tanî. Ceft tanî. Ceft çi bû? Qaşûlê hinara bûn, ê behîva bûn, ê ev tiştê wilo bûn dikelandin û ew eyar dixistine nav de, dikelan qurmik ji çolê tanîn, dikelandin û ew eyar dixistine nav de derdixistin sor dikir. Qurmikê xernûfê bûn. Qurmikê xernûfê bûn. Qurmikê xernûfê bûn û ew ew wê carkê xinê de careke dîtiranê wê ci digot qeşûf. Qeşûf çi bû? Qeşûf qaşûlê hinara bûn. Got kelandin zerd kir. A pêşî xistine qeşûfê de û piştre kirine ceftî de. Û piştre îdî vêce çêkirin de û tê de keyandin. Destê we sax bê. Te sax be. Rastî jî min kêfxweş bûn. Ev 37 salê vê meşkî. Heta rehmetiya xeltka min sax bû wê dikayan û piştî wê sewalê me sê çarek hebûn min dikayan. Heta sê çar sal heta belkî nihdeh salan jî pey re. Car dî ev dew te ji vê meşkê derxist. A a. Heta vê ce weka dibêjê çaxê meşka çû me me dikire panîr zarokê xwe re kufletê me çêbû ne me têra me dikir got em yanî mastî tî dixwarin û min panîr çê dikir. Belê destê we sax bê. Em kêfxweş bûn. Bîrayîneke halo Yanî te zindî hiştin heta roja me ya îro jî û cihê kêfxweşiyê ye bi rastî. Ez tiştê xwe gelkî li cem bi qedr in wilo ji dihlê min zikra ha wilo. Te her hebê Rebî û em jî bi hêvî ne ku dayikê me jî hemî ve bîrayînê destê xwe, keda destê xwe timî zindî bihêlin û em jî kêfxweş dibin. Em jî gelkî kêfxweş in bi hatina we. Bixwazê li dawiyê de heta ji bo yî temaşevana, ji bo yî qenata me yê Rojava çi bêjê kerem ke. Ser sera ser çava hatin. Sax bê gelek spas. Em jî dibêjin tu her û her hebê û malî ava. Gelek. Belê temaşevanê hêja û delal em îro li gundê Sihil mêvan bûn û me gera xwe jî bi dayikê xwe re hem me tecrûbê xwe ji dayikê xwe girtin hem dîroka gund jî Me ji dayikê xwe tecrûbe girtin. Em dayikê me behsa gelek tiştê giranbuha jî kirin. Em li vir jî gihane dawiya xeleka xwe. Lê bere temaşevanê me jî car dî me bişopênin, car dî bibine mêvanê gundê Sihêl. Gera me hê bi dawî nebûwa. Em ê careke dî car dî bibine mêvanê vî gundî. Niha jî îro em dibêjine temaşevana bi xatirê we heta heftiyeke dî li benda me bin. Silav û rêzê hezkirinê. Gelek spas.